Guhdar û şopînerê me hêja em bore berdewam in em dixwaze lêborîne jî li we dikin ku em hindekî texîr wan em hindekî me dem me paş xist niha wek hûn dibînin tevlî min dibê li stîdyoyê Emîr Hesen Emîr tu bi xêr hatî. Gelek spas. Emîr tu dikarî wekû destpêk tu behsa xwe bikê ji me re tu kî çi kesî tu li ku derê ji dayik bû? Ez Emîr Mihemed Xurşîd Hesen li bajarê Qamişlo 94 ez dayik bûm û ji 2012 de ez li Hewlêrê me. Li ku de ji dayik bûyî Emîr? Qamişlo. Li Qamişlo ji dayik bû. Hûn çend kes in malbata we? Dayika min bavê min û çar keçik û sê keçik û ez. Belê yanî tevahiya mala we çar in. Ca te ne weke ê zemanê berê gelek zarok anîn. Na na çar. Belê. Kengî te hewl da te ekteriyê bikê Emîr? Kengî te di nav xwe de ev behremendî dît? Ji piçûkanî de. Belê. Bes destpêka û dest bi vê riyê kir û ez pê belişîm teqrîben şixulê heft sal e. Ev heft salê te tu şêweyekî fermî. Kiriye di şanowa de de û di filma de muşareke kiriye. Belê. Te çiqas bandora ekteriyê li ser kesayetiya te heye? Tu roja xwe çawa derbas dikî tu ekterî? Roja min teqrîben kamil temsîl e û şano ye û henek e û kêf e û ê dora xwe hemû cewê dora xwe hemkî diqêrîne. Belê. Kêf xweş e. Çawa çawa tu temsîlê dikê ji wan re tu ekteriyê dikê? Heger nikte bin, heger ştegalî bin, heger henek bin ez ji wan re dikim dê cewê xwe derkim. Divê tu hindekî ji me re jî henek nabikê, tu me jî cewê stîdyoyê bi tevahî tu derxî. Emîr, tu dikarî ji me re biheskê çi mewqifê ken ku bi te re çêbûwa? Mewqifê ken carekê li Dihokê me dest bi fîlm kir. Belê. Teqrîben şixulê nîv saetê ez hema ez Teqdîma ku min kir axir şî derket û nikim bîra tefayê. Rastî mewqifê. Ev yek ya di duat ya di duat film de min dewra textor bû. Wextê ê nexweş me derbasî sera esafê kir. Ereba serê distê min şevitî şemitî. Qulifê li kurik ket. İnşallah tiştek pê nehat wê Emîr. Na na. Bes em ew qa te'ba ku me dît û heta êvarî em man heta ku em film xilas bikin wê herekê em kamil me te'ba xwe ji bîr kir. Belê. Emîr bandora kî ji ektera ser te heye? Eger erebî bê, cîhanî bê, kurdî bê? Wala sê hene bi xwe bes ê ê yekem Ebbas Nûrî. Ebbas Nûrî? Dikarê tu mîna wî bikê, tu ji me re teqlîda wî bikê hindekî. Ne bes te siwal nekir çima Ebbas Nûrî? Çima? Şibîhê bavê min e, dişibê bavê min. Ra, bavê te tu ji wê Ebbas Nûrî? Erê. Ji ber vê yekê tu ji Ebbas Nûrî Ke herekat jî û ke iştegalî jî û ke sîfat jî. Belê. Ji me re tu dikarê mîna wî bikê, mîna Ebbas. Hindekî mewca me were em bibînin bê çawa tu ekterî tu dikê. Wextê wextê derbasî malê bû. Dengê pîreka wî û pîreka û bidirwana rabûn hev û hingî îslambûna xwe da xuya kirin. Belê. Bi erebî? Bi erebî adî ye, adî ye. Kerem ke. لك شو هالصوت صوتكم طالع لبرا بيت ابو عصام ما يعلى صوته. Ev çi ye? Te ez te ez nekirime cewê ekseriyê de çawa tê? Eger ez niha mîna wî bikim wê mir bêhtir derbikeve. Me me şehad ji hefte kir ma me nedî hinek bir muşarek bin heta Hindekî xwe bihêztir bike, tu di ber xwe de diaxivê. Xwe bihêztir bike. Taybî şexsiyeke dî ma firse la Şexsiyeke dî. Te got ez jî hez dikim ji ber vê yekê rastî. Abid Fehed min 20 car ket hej Abid dike. El Abid gelek doratî xweş bilxas ya wîladê milxas ya dora Muqedem Reûf. Ka ji me re mîna wî bike. Eger Kiyan dor. Hingî wextê ji esas wî bixine hepsê de. Belê. Êvarî rojek danê de nuherê xatir ji ehlê xwe malbata xwe bixwaze. Belê. Vegera malê hingî keça wî na pîreka wî na ji mal derxistibû. Belê. أنا طول عمري أحلم إنه يكون عندي ولد. ومن أنا وصغير بالميتم عندي دفتر يعني راسم عليه شجرة العيلة. هون بالمقدم رؤوف وهي شجرة كلها عم تكبر وتكبر راح يصير عندي عيلة. كل هالعالم عنده 10 أولاد، موظف صغير عنده 10 أولاد ما في معه حق رغيف الخبز يطعميهم، وأنا. شفت ولد ما عندي والله لو الله عطيني كنت عطيته الارض وما فيه بس ما اعطاني خلقت الله بس كان في امل وروحوه لما قتلوه ما الولد مات انا متت قبله. هلا رؤوف انتهى انا شكل موجود بس روحي ميتة لما نزل الولد روحي نزل قبله بس انا بس. Rastî ez ez ketim wê cewê ekteriyê de dema te ekterî kir ez keno ez li filmekî guhdarî dikim li zincîre dramekê gelek rola wî li te dihat bêhtir ez bînim jî Ebas Nûrî Ebas Nûrî te hindekî Ne Ebas Nûrî bes mucerred şebeh ino bavên kifam jirtê. Belê destxweşiyê li te dikim ser vî karê pîroz rastî ev behremendî di nav her kesî de tune ye. Gelek caran dema ez guhdariya filmekî dikim bêhtir çav dema ji axiftinê bêhtir diştexile ez bînim rol bêhtir xweştir tê. Belê rast. Ji ber vê yekê çavê te min dît tu diaxivîn bêhtir dema ku tu diaxivî. Tu dibînê bêhtir kîjan rol li kesayetiya te tê? Eger tu qehreman bê tu dibînê kesayetiya te rola ê pîs li te tê ê qenc çawa? Min bi xwe heta niha me dwarê ê baş qedimandine. Belê. Bes ez dihesim ino dewra yanî dewra pîs bêtirê li min werê. Wê bêtir li te wê. Dewra sulta bê, dewra meselen axa ew mesûl ew xaseten merkezeke hikûmî de ino sulta ser hinek li cem wan ev dor dihesim bêtir li min werê. Leno gelek caran min li mal jî dewrin çêkirine min bi xwe xwe sewirandî yanî. Heger telefon bê wele kemîr adî bê. Belê. Gelek caran kesê pîs jî kê rola qehreman distînê û her wiha li festîvalatê cîhanê jî kê gelek xelata werdigirê eger pîs bê eger baş bê jî filmekî erebî bû eger nizanim ê pîs ne qehreman bû jî tevî ku ne qehreman bû jî bes rola xwe baş leyst belê wîna xelat wergirt û ê qehreman xelat newergirt. Tê çawa bigihê armanca xwe? Armanca te çi ye? Tê çawa bigihê? Armanca min ez bibime ekterek jûlo mostir taban. Bes muşkile tiştê zehmetî li vê dê li Herêma Kurdistanê gelek îhtîmam û mecala nû drama li vê dê ebeden ji xwe sifir nîne. Û ji xwe berî demekê min li ser Facebook mêzand ji xwe ew post dît dinya li ber çavê me reş bû. Ku li Duhokê gotine beşê temsîlê û drama wana wê bisekinîne. Û heger vî tiştî bikin yanî xwe gotî qedayê bi erebî gotî qedayê ser drama hemkî dikin li Kurdistanê. Her kêm e û kes îhtîmamê nake bes got xwendinê ya wê jî bisekinê ji binî çû. Bile rast e ev post min jî kê min dît rastî mixabin em gelekî pê aciz bûn gelekî em pê êşan digo iqbala xwendevanan ser wî beşî kêm bû ji ber vê yekê wê rawestênin ne ku hikûmeta herêmê ti kêmasî kirina. Na li vê dê Ne bi ser mesela nû hikûmet îhtîmam pê nake. Heta xelkê vê dê ji kes nedîtiye nû ew muşecea ji drama re, ew ji temsîlê re, ew ji ekteriyê re. Dikarin guhdariya filmê tirkî yê doblac bikin, dikarin filmê erebî guhdar bikin lê ew filmekî taybet bi xwe tune ye di nava de rast e. Di nerîna te de huner di warê ekteriyê de taybet kurdî gihaye çi astî? Gelkî paş vegere. Paş vegeraya? Gelekî. Bilaxes li Rojava û li Başûr. Çima? Ji ber çi? Çima niha wek û ez. Min gelek muhawelat kirin. Yek nû musaede bike ew arîkariyê bike. De ez tiştekî biqedimênim yanî gelek tişt heta hazir in li cem min. Min nivîsandine jî. Sîwan ez wele hineke misin heval û dost wana ji min re danîbin. Kesî nebû. Heta ser mesela nû ev bostan û daxistin nû êvî qismî bigirin. Min digot ez ê tenazulî ser xwendina xwe yê Sûriyê bikim. Ez werim bikevim mecaleyê wa de. Ez xwendina li vê dê bikim ya temsîlê. Belkî rêyek hebe ew mecalek hebe. Bes xwedê ew jî bisekinê emil hemil pêşa min têne girtin. Yanî divê ser me xêr cih. Li Kurdistanê me û mecal ji min re nîne. Divê ser me xêr cih heta ez tiştekî dî biqedimim. Yanî xewna te ew e ku tu bixwênî ti ekteriyê? Ne, min mecal nedît kes musaedê min bike. Vêca min digot ez ê her xwendinê bikim ekîd mecal mehed sexa yanî mehed sînemayê wana ekîd mecal bêhtir hebe. Ê bes ku ew jî were girtin emil nema. Derhênerê Rojhilat wekû em tev dizanin gelek bi nav û bang in. Gelek berhemên wan hatine belavkirin û di festîvalna cîhanî de beşdar bûne û xelat ser wan filmên xwe wergirtine. Tevî nû derhêner Kurd e ji Rojhilat e. Mîna filmê Bêkes Rûbirûbûn, filmê Axa û her wiha Klasîko evana tev navûbangeke cîhanî standine li xwe wergirtine. Di nerîna te de tu bêhtir tu ji kîjan filmî hez dikî û çima tu ji wî filmî hez dikî? Di film ê Rûbirûn jî û ê Bêkes jî. Ê Bêkes taban miqtayek tê de heye kêfa min gelekî ji miqtayê re hat. Wextê her du zarok li ser çiyan e hilmê wan heye no xewneke no bigihine Amerîka. Xerîtê tênin û rê tênin esas bi meşê herin esas nêzîk e. Ê piçûk sual dike no kaka kaka Amerîka li çi ye? Ê mezin dibê kaka Amerîka şareke zor gewre ye Superman li wê ye. Superman çi ye? Superman kurekî zor bi qewet e karê bi yek boksî hesin kurkî. Dibê kaka de em biron bi Amerîka. Dibê kaka nabî nabî lo nabî. Kaka ewa pasaport bo me gerek e. Pasaport çi ye? Kar kuro eto şêtî ne gerek e. Ev tê de xweş e. Ino çi erê zarok in jî kesî wan nîne û bêkes in bes ino emelek li cem wan heye. Muhawele dikin du ne du. Heta hevdu hûn da jî dikin bes ino dîsa ino rêya xwe kemilênin. Ya filmê Rûbirûn jî ser çi ser ew dayê ku li Kurdistanê çêbûn 2013 û 14 ser ino DAIŞ çilo derbas bû pêşmerge çilo ino bi xwîna xwe û Gelek ji wana şey yanî jiyana xwe jî dest danî ji bo çi? Ino hîfazê ser namûsa xwe bikin, hîfazê ser axa welatê xwe bikin. Tiştê tê de ino wextê te li film dinêzand waqeî bû. Ne ino filmek ji xeyal hatiye ew yekî muxrickê û munticek fikirekî hatiye jê re film çêkê û teswîra wana jî deqîq bû. Yanî tu dihisa ino herî şexsekî ku film nimêzand wana dihisa ino ew dice wê film de. Belê rast. Wekû dibêjin em di hedes de bûn. Ez jî kê rastî hiş filmê Bêkes dikim. Filmê Bêkes filmekî gelek bihêz bû. Gelek xelat jî kê li festîvalan wergirtibû. Rola ê biçûk kurê biçûk gelekî xweş bû rola wî gelek zanîbû. Zana bû bawer dikim navê wî? Zana. Ez ji te re bê 10 cara jî min dubare kiriye hindik e. Belê filmekî gelek xweş bû. Beriya niha te temsîl di filmekî de kiribû. Tu dikarî ji me re behsa vê yekê bikî? Filmê Cehenema Sar bû li Duhokê li Kampa Şar ya du roja man. Piştî wê em çûne Family Mall ya li Duhokê li hundirê Baradê de jî meşhed teswîr kirin. Taban ekterê betelê film û gotî ewna di hundirê Baradê de Jiyana xwe ji dest da. Nû wefat bû. Bes nû heta berî nû wefat bibê bi xwîna xwe danî nû min li welatê min veşêr. Belê. Dewran tê dest dextor bû. Tu dektor bû. Belê. Muxrica film Nisrîn Abdîn ji Dêrikê ye. Niha li Duhokê ye. Û Grûpê teswîrê? Belkî mecala nû meşahedê dana min di film de erê hindik bûn. Bes nû yanî emelek da min. Belê. Eno wela hê gotî behrê dibêjin li ser dinyê bi xêr. Eno hinek hene musaedê bikin û tiştekî bike. Ez yanî qencayê na ji bîr nakim. Silav û rêz bo Nisrîn. Silav û rêz Nisrîn re ji vê di heta Duhokê. Em bi hêvîna ku niha wê jî kê guhdariya me bike an jî bi şêweyekî rekordkirî eger bibînê silav û rêz bo wê na. Emîr beriya niha te di rêxistineke zaroka de, rêxistina PAW de te kar dikir. Beşê şano. Hestê te çi bû dema te ew zarok fêrî şano dikirin? Wextê min ew fêr dikirin min xwe çavê wan de dît. Eno erê biçûk in gelek ji wan hebûn eno meselen saet 11 heta saet 12 hesa şano. Belê. Zarok dihatin saet 9 de dihat. Mamoste dê mamoste dê û dê û dê dê kam bisin. Ji xelekê hez dikirin. Bisekinin digot na yanî me ne teambilan wela mamoste û talib in ne abeden. Gelek caran min bi xwe yanî ez min diraşta xweş bû kêf dihatine yanî li cem me li paw tirfî jî hebûn û telîmî hebûn. Zimanê erebî bû, zimanê kurdî bû, îngilîzî bû. Demê vana nedihatin. Yanî kervane divê sih talib tê de bane qey çar ya pênc dihatin. Ya şano kamil dihatin. Heta ya emarê mezin jî dihatin. Heta niha gelek wiha ne yanî ji wana mezin bûne bûne hevalên ser Facebooka jî. Belê. Te ecwa çêdikirin? Behsa xwe de. Belê. Bêhtir tu rolê kenok temsîl dike, hezîn e, çawa Emîr? Her te ew zarok fêrî çi dikirin bêhtir? Ê zaroka daymen dewrê ken bû. Belê. Kewn, ken nû çawa çiqa mesin tu aciz bê ew heyata penaberî teban ew tişt min li kampa Gewregosê qedimandin û çiqa çiqa heyata wa xweş bê jî ne wekû noxtê li malê xwe bûn û dîsa di kampê de ne û navê penaberiyê ser wa çêbûwa. Gelek nû şanoyê ê ken nû di cawê xwe bidlênin bixeyrênin yanî sêr bê wana saet di do dewam xilas dibû mamoste bimîne heta saet 4 jî em naşina malê kêfa me ji malê herina em ê li vê dê bimînin. Yanî derveyî da xaricî dewamê jî sahek hebû li Gewregoskê carê me ew dibirine wir esra. Min du xilas dewam xilas bû jî carê esra werine vê dizî bidin wan. Belê. Cihê şanaziyê ku kes nexwe te egedarin ser zarokê me yê Rastî zarok pêşeroj in, musteqbel in. Ewa divê yek guhdariya egedarî wan a bê. Çi di hundiroya wa de hebe divê yek nas bike çi ye, xwe di nav çi de yek wa bibîne eger muzîk bê, eger resim bê, eger ekterî bê. Taban tiştê gelkî muşecî ji vî tiştî re eno ez piçûkaniya xwe de kesî ew alîkarî ji min yanî ji xêrî malbatan pê ve kes nebû. Ji bo min dixwest ino çiqa bi sistêm warê jî ez tişkî ji war bikim. Ino tiştê erhek min nekir eleqel ez tiştê xwe hinkê dî bibînim. Destê te sax bê. Ekterên komêdî yê Kurd gelek hene. Mîna Bavê Teyar li vê derê Hemko heye li Başûr. Ez bawer dikim Mahir Hesen rast e. Û li her wiha li Rojhilat û li Bakur jî gelek kes hene ev sketchê komêdî çêdikin li ser rûpelên civakî belav dikin. Ew jî xort ne weke te ne xwe di nav warê ekteriyê de dibînin. Bêhtir kî te dikenênê? Bavê Teyar. Bavê Teyar? Yanî yo gotî bi erebî eşher bin nar al alem. Exlebê eflamî ne û eger tiştê çêkirî hem di waqe in. Yanî tiştekî nû xeyal nîne waqe ser mesela nû çawa jin û hewî û li malê çawa bikin mesela ew bav û bav û kurê xwe li malê çawa ne û darî xelkê ala esas nû îhtîrama kurê xwe dike şuûrî naşkênê bes li malê çi teamulê pê re dikê. Bes teban tiştê ku xelkê me yî rojava ji bavê teyar girtine ala esas tiştê îcabî ye ino teedud zewcat çêbûne. Herêk dawa jinkê û dua û siya dikirin û çima bavê teyar sê jin ayîn û duyemîn jî bêjin. Yanî tiştê başî negirtin ji film ev tişt girtin. Beriya demekê te amadebûna projeya filmekî te dikir. Bele. Projeyeke nû. Ew filmê te giha ku derê çi pê re çêbû? Rawestayê tu berdewam dikê kî qehreman e? Qehremanê na Zana Mihemed talibek li Zankoya Beyan û Besma Tajdîn ew jî talibe li Zankoya Selahedîn Îlam dixwîne û ez bûm em her sê bûn. Heta roja ku em teswîr kin jî em berdewam bûn. Feceden zerfek çêbû heta yanî lexo nebû bes tecîl bû. Teknîkî? Taban. Belê. Kî nesê wî filmê nivîsandibû tekst? Te nivîsandibû? Tu dizanî binivîsênî jî tu jê hatî di nivîsandinê de jî? Min nesê du filman hat daniye. Belê. Û muselselek heye taban ya muselselê mustehîl ew hinek ji min re bikin. Min ji xwe re danî ew li cem min e ke zikra ew zikra maye. Bes ê film ez muhawele dikim ino heta piştî cejnê jî îhtîmalek heye ser min Rojava. Rojava. Seredana Rojava bike ji bo çi Emîr? Piştî 7 sala ser min Rojava. Ewlen ser mala xwe cihê ku ez lê çêbûm. Taniya ser min hevalê xwe taban ne bahwere gelek hevalên ma bin ê ku çûne Ewropa ê ku li vê dê mane ê ku çûne derve. Bes yanî ez muhawele ku li vê dê film çênebin jî li Rojava heke ser me heta ser me Şamê jî ew Qamişlo bê jî li ser du filmê xwe çêkim. Îtîbar min xwe tê de dîtiye û min daniye, min nivîsandiye. Belê. Emîr eger tu ne li vir bana, tu derketibana welatekî dîtir, tê ekterî berdewam kiriba? Ez ekterî her her ez dev jê naqerim bes heta mecalê welatê. Li vê derê weke tenha te amaje pê kir li vir mecalê temsîlê tune ye. Hindik e. Eger tu herê Ewropa û guhdanê bi ekteriyê bikin tê ser karê xwe berdewam bê? Mecal wê dê bêhtir e bes ez naxwazim herim. Çima? Leno mecal mêze mecal 2015 ji mir derket. Belê. Ez û amekî min hal Swîsre sê salî ne. Ca ez bûn malî bavê min hem kamil got here jî min got nas nakim. Min got va ez dûrî Qamişlo me bi saetekê yanî sibê ez derkim ez ê nîro Qamişlo bim ez çilo ji her mewa dira. Heta wê derê sibê tê şixul be êvara tê li malê be sibê te subh hetka rûtînî yanî ez eleqa tiştî ma ez çênekim ji xelkê nebînim sifra min ez nikarim rasim. Belê. Xewna te çi ye Emîr? Xewna me ez li Kurdistanê fîlmekî çêkim. Ji tu derhîner bê her tu wênegirî her tişt tu amade bikî. Eh. Bes mecalê bidine min. Heta ku alîkariyê min nekin jî bes mecalê bidine. Ez dixwazim li Kurdistanê fîlm çêkim. Niha li Sûrî li Merkez Seqafê çend mesrehî me qedimandin hê li Sûrî. Ez sefê niha bûm ê diha wana taban ez ecnebî bûm. Rabita Şebîbî heta em ne tê de bûn. Di nav xwe de ke xorta me teleba qedimand xort zilamekî kurmanc bû li Merkez Seqafî de wî ne mecal da me. Me çû mesrehî qedimand. Bes ino dextek ser hebû tu nikarî bûno tişkî kurdî çêkî ew yekî kurdî çê nabe tiştekî biçikê mecal kêm bûn. Bes li vê dê ez li Kurdistanê me û ala esas welatê me ye û hemeyê hev in em bira ne û mecal nîne. Ez ji bo dixwazim li Kurdistanê tişkî çêkim. Belê Emîr. Daxwaza te di herî dawiyê de ji Wezaretê Rewşenbîrî û Lawan çi ye? Ji ber ku evana pêwîst e ser we alîkar bin bi xortan re pêwîst e ser we xewnê wana bi cî bikin di herî dawiyê de daxwaza te çi ye? Tu çi daxwaz dikî ji wan? Daxwaza min ji wan a ne bes wek hûn alîkariyê ji min tenê bikin leno ne ez tenê heme. Gelek hene li Duhokê ne li Sêmaniyê li vê dê ne xelkê vê dê ne jî û xelkê me yê Rojava ne jî. Mewhibiya belkî ji ên çêtir bin jî belkî ji ên bêhtir bin jî. Bes mecal ji wan re nîne. Ez daxwaziya min ji wan a teban ez domê li wan nakim. Yanî meşakilê ku ji 2013 heta niha serê we hat yanî alkî vê heqê we heye no jî mecalî vala nebin tiştin ewletir û ehemtir hene. Bes no mecalekê bidine xortê xwe. Û alîkariyê bar bikin tiştekî bikin. Hêviya serkeftinê em ji te re dixwazin Emîr. Em gelek spasiya te jî dikin ku tu îro tevlî me bûyî li stûdyoyê. Gelek spas guhdar û şopînerê me hêja. Ez bawer dikim ku bêhtir hûrgulî li ser Emîr nas kirin, ser nasnama jiyana wî. Em gelek dubare spasiya te dikin, mijdema te birî. Em dikarin niha te sereheta te bihêlin.